Viya em grûpekî çêkin mosîqê bi navê Şingal. Ew jî grûp tîpa Şingal ya hunerî ya ev du heyvaya me dest pê kiriya. Li ser ew coret alatên mosîqê ne gîtar, îqaeya, dramsa, orka, defeya, saza, ji van hemiya hemî alatên mosîqê ne li gel dengbêja. Ew jî her heş heft keça dengbêj û heft genca. Em li vir fêrî gelek aletên mosîqî bûyîn. Ez bi xwe ez defê lîdim û tibilkê û gîtarê û cemaeta me jî defê lîdin û ork heye li nêv me de, flût heye li nêv me de û her wisa tembûr jî heye û em şixulê xwe bi rê ve dibin. Her wisa me grûpekî dîlanê jî heye, dîlanê jî dikin.